Belê hevalno êvar baş, roj baş ji we re hêne bûye êvar. Ez ê hêke sîrekê çêkim dîsa min carekî avê tê de ez ê car dî jî çêkim. Hinek jê em wê rojê jî hinkî ser axin hinek dibe avsîrk. Avsîrk em em dibe hêke sîr yanî wisa ji roja roj de dayika min çêdikir em bi wî şiklî dibêjin dîsa ez eynî bi rengî dibêjim. Çawa çilo çêdibe hevalno ez ê dîsa dime xuya kirin. Ev nanê şikeva min gelek cara daye xuya kirin. Nanê şikeva ye. Em tim çê dikin. Ez em jî hes dikin. Yanî sibaha axlebe ez çê dikim roja ku zarok li malê bin. Ev vî rengî em hûr dikin. Min hinek hûr jî kiriye. Cardî ez ê hinekî hûr kim. Wisa bi vî rengî. Vî rengî hevalno. Ev bi usûla dayikê xwe ez tim wî rengî çêdikir. Gelek jî bi nanê sêlê jî çêdikin. Em elimîne nanê şikeva. Ev nan hevîrtirş nakeve nav de em dibêjin şikeva. Vî rengî em çêdikin hevalno. Hemîkî ez ê vî rengî çêkim. Çi dikeve nav de? Ev jî serîkek sîr em hazir kiriye. Ev jî çar hêkin min şikandine. Ez ê wan niha çin ber agirê xwe pê xistiye. Hevalno min zeyta xwe pê xistiye. Ez ê niha Yekê xwe û sîrê xwe û ava xwe kelandî jî min hezir kiriye. Hêk li gorî xwe em ê avê jî nete çiqasî êm çar hêk min hezir kirine. Em çi rengî çêdikim dayika em jî tim vî rengî çêdikir. Ez ê hêkê xwe lê bixim hevalno. Ez ê hinek xweya xwe xime nav de. Nan nan jî bi xwe ye. Vê vê xweyê jî ez li vir bikim ev bes e. Ji ber ku nan jî me xwe sebir jî me xwe xistiye nav de ev bes e xweya wê. Xwe nozê hêka sîra xwe avêj be nav hêka xwe hinkî wilo tama sîrê jî ez ê wilo pê re qelênim hêlîkekî. Serîkekî mezin bû sîra min em gelkî jê hez dikin em gelkî dixwîne. Hinkî bimêne ez ê ava xwe germ berxwîne. Aynı bir rengi çekti. Bizim baş yapıya kirin. Ez ê ava germ berdime ser, ava kelandî li gorî nanê xwe. Ha berê jî zeyta me xwe berê zeyta xwe me xistibûye de zeyt jî li gorî keyfa xwe bixwaze wê weke qedeheka çayê bêhtir hebû. Vî rengî hevalê. Wê hinekî kelê û ez ê girim. Yanî tevdawê deh deqa derbas nabê heta tu hazir dike. Ev jî xwarinê me yî berê ne bi rastî em gelkî jê hez dikin. Yanî em çênekin çênekin serê heftîkekî em carekî vê xwarinê em çêdikin. Ew xwarinê me yî dî jî hene dibara em wê jî çêdikin. Ev bes e heval û gelekî zêde sîra wê jî neçê. Belê hevalno ez ê niha hêke sîra xwe berdime ser. Gelek jê diberdine ser nanê şilik jî. Ew nanê şilik ku me re çêdike. Gelek jê hijwê dikin diberdine ser wê. Gelek jê şikeva, gelek jê jî sêlê. Yanî xwarineka Kurdî ya kevnar a zemanê bav û kala ê min ji wextê ku ez bi ser hişa ketime heya niha em vê hêke sîrê çê dikin ez wisa em gelkî jê hez dikin zarokê min jî jê hez dikin ew jî dixwin û em tim jî çê dikin hefteyê carekê. Belê hevalno ev hêke sîr e afiyet bê ji me re jî û ji we re jî. Em rojekî ser axiftibûn di bernama me zindî de gelek heval hin wî çaxê jî gotin ku Got dibê av sîrk jî ka em dixwazin tu ji me re bêje min got hem ez ê bêjim pey re em ser tiştkî dî axiftin me ew ji bîr kir. Hêke sîr ev heval no efê dibê ji me re jî ji we re jî.